Û carekê caran rehmet lê bavê hazir guhdaran got zemanekê mirûfekê zeh bêzirav hebî ne twêrî mal ve derkevin ew donî bîne Elî Newrek. Elî Newrek ber tandûrê ne tirabî rojekê jî newê zorê mal ve derêxist. Qence ku ka here derve dinyayê bibîne, însanan bibîne, no miletê bigere, tu moyî mal ve çê te em rezîl kir tu bî çê ci. Gu anirî gu jinik welleh ez ê biçim heta ne me Elî Newrek bê ne me pehlêvanê ene hamerate. Ez ê biçim. Gu Elî Newrek gu derket. Derket gu mintiqa wan de jî gu mixara dêwan hebî pênc birayê dêwê pirinde hebîn û cihê wan jî ayrî bî. Gu welleh ez ê biçim me rex wan dêwan. Bila min bixwe. Gu çû. Çû kete rê kete çiyayê çû. Rê de dîvekê kerê danî palxa xwe de û têşkekê kûseran danî palxa xwe de û kete rê çû. Û çû gu dêwan dî yey jê li tê. Gu kuro tu kî tu kî ve biçî gu ez kî me Elî Newregim pehlevanê dêwanim hal meselê me ev e jî amara xwe. Hecî birakê wa me em ê gereb derbas kin. Gune guyê me dêwan gu pûrtê an canê an gu bi hostakê dirêj e û spihê wan nizam çiqas zirin. Ê gor em ceribînin. Gu dêwan gu spihê xwe derêxistin dayîne li wê ew çêşka kîserê danî berê spihê Elî Newrek yê wan girtir bîn. Gu dûvê kerê danî li wê timo miyê xwe vekirin fikirin dîsa hindî wî tune. Gu Xwedê gu tu rast bêjî gu tu pehlêvanê dêwanî gu em birê hev. Em ê gel hev dorek em biçin neyse. Bîne mirûfê hev li wê û îş mîş ore hev kirin pazmazê wan hevîn eyê wan hevîn qederekê derbas kirin. Pênc birane Elî Newrek bî şeş. Bî şeş. Gu rojekê gûne he wela Elî Newrek tu biçî bira tu tu biçî ndê o bînî qane bî meşkê bey o bî kehenî biçe cihê mixarê dûr bî û boşeyê biçin. Gu Elî Newrek fikir tê meşka kî bete o bê vala nikare bi bes fehî tê çar o bê tê de bî nikare. Ku qozna kûreke hiland û meşka xwe pê xwe vebir dûra keheniyê dikulû. Dûra keheniyê dikulû dê wan e tihinî xwe bi got ev çû ve çû birayê me em çin konê û çûn fiçinê dûra keheniyê dikulû ti keheniyê xirake bira bi honeke bextê xwe de ha nabe bi ha nabe got ey keheniyê bine ve derê min ve derê min holê em dikarin hergo bên li hewa bê ben. Ez ê derê xin bînim wa çi jê ne kene lovahî xwe avêne ser destpê wan de dê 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 Baba ku tu meşkê deme goy tijî av kem bibem gu êdî tu newa avê. Meşk tijî av kir dêw dayî ser milê xwe kete pê dêwê çû. Çûne li wê rûniştin û û te birayê xwe hal mesele bi hovî tê keniyo me xira kiro filan û nêvhaneke biro wextê xwe dê çoto we dikey. Neyse qederekê wisa dewam kir. Rojekê gola doran tu çî doran baş e hindey dor bîne em her roj em tiştê tu rojekê tu here em birayê hev in. Û baş e û rehet e. Ku hinde şerît merît berhev kirin gu çû avê te dûra ormanê niyete ormanê heme bîne xwe dertê ew tike xwe pê ve mijûl dike û nikar tayê dor bîne ji xwe. Gu birayê wî dê û pê ve çû fikirtê niyete ormanê de bira tu çi dikey bi honeke tu ormana me xirab key nizam çi me nikarim her roj bê me li ho dorekî ormanê heme dema der bîne derê malê. Na nebû nabe we neke wextê xwe dê çete lavo hêviyan dê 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 Elî Newrek berra anî û xwe nedikarî bîne qestî we dikir xwe pê ve mijûl dikir rabû dêho du dor dana der dest xwe kir danî ser milê xwe kete pê dêho hate derê malê. Neyse gote birayê xwe yê di wela hal mesele û niyete ormanê xirok evî belay serê me em ê çon bikin em ê çi bikin. Kuro gu fayde nake gu em ê rûyekî birikene ber paze. Bilo bişte ber paze em ê guharê do lê dem bikujin dema rozo. Em ê bikujin xwe jî xilas kin. Buna rozoyî jî nikor tema. Gu virikine ber paze ew jî Elî Newrek sehtkekî dê û bêjne hev em ê vake. Gu tişte ber paze. Paze. Nîskê Eyşê tîn, nîskê Merxebî tîn tev, tîn tev guherê û dorekî dan ta, kûçekî dan ta nav kepenkê xwe de tu çê xwe têxte binê tehtekê ve pêş ve û temaşê guhera paze dike. Û hewdî her pênc dêw hatin. Û gihanê rip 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 lê dan got kepenkî 500 kuncê vekirin hemû birîn. Neyse, wila em jê xilas. Bilo hem em tev bilo hov em ê biçin. Û çûne mala xwe, mala xwe razan sibê rabîn kî biçin pazê xwe bîn fikirtî Alî Newrek kepenkê qet qet ser milê ji û dot pîşo pazitê û ziravê wan qeta. Ziravê wan qeta bû biro ev xêr e ev kepenkê te ho kulovê milê te welê hatiye. Ez nizan ku şevê di ku kêçana gestin nizan çi kêç bîn ez pê nehezim ki kepenkê min qeta. Û te heqê Xwedê derb tê naçe min çom ke. Û qederekî çend rojekan jî ma gola bira em em şeş birane şeş tenûke zêrê me hene. Em ê hev cido bin. Birayê me yê dî jî dê hev cido bin. Em bihora te dene te tu here. Û tamam a rehet e dene min bihora min dene me biçin. Û hev cido bîn. Û hev cido bîn tenûka zêrê wî danê. Û koyê ji wan bete mola nikarim tenûka zêran ve biçin. Pê xwe nikarim biçin. Û ser pişta dêwar û nişte xwe tenûka zêrê xwe danî kûşa xwe da. Dêwe gotê wa tu çiqas sivik î ji xwe te ditune. Guna dil nade xwe bedema ser pişta te de xwe bedema ser pişta te te pişta te bişkê û şûjne gel bî xiste piştê re jan jî baktê xwe dî wa neke wa neke ev guneh em neyse. Dêwe rokir bir çû. Rokir bir çû dayîn derê molê tenûko zêrê dayîn nav derê de gêrî sabirî. Gu serê gundik gêrişa gundik û zeviyê şîşû li wê bî ew xwe û du zeviyê xwe û dido. Çavî lê bî ki erê newrek ser piştê hot dêw zivirî. Momê dêw tu ji kû ve tê ew mirov tu çita pişkê bî çote anî. Guna birayê me me em hev cido bîn û heqê wî me dayê me hûn donî molê ez ê biçim. Û te çi dê got henûkê zêr me doy heqî birotiyan biroy hebî. Kuro mirûfekê bê zirova kuro hîn xwe xwend ne çi zêrê we jê bistînin tu gunehî viha neke. Hindî koy xwe şîşû xiloz neke. Got qêma te li min nayê warî siboja noqtan got min pê xwe ve girê de. Wila bêbextiyan te nake em ji zêrê te jê bistînin. Got dê baş e dê were. Got dê jî tirsa tirs çû ber derê milbexê got şîşû kire goze. Got kuro te ço zêrê dê jê sondiye gunehe kuro ço hotke got ê jinî ka şûrê min bîne got te jinka xwe alîne were got Û çawa û dêwir xwe da. Rî. Û şîşûkê xwe ve koşkê hate gonda îrekerê day porçe porçe bî û dêw re hebî cû arînarê xwe mal ve dirêjkê zengîn bî halê xwe Xwedê mirazê wan keyê me î sertir.